Yek ji wan nesaxên tûşbûyên vîrusa koronayê li Îranê li bajarê Qom û nexweşxaneyekî vî bajarî de. Ew bi xwe birayê doktorekî ye. Û ewa jî nexweşxaneyên Qomê ku tê gotin min her du miriyên nexweşiya koronayê vir de bûne. Karbidestên tenduristiya Îranê di destpêkê sê bûyerên taze yên vîrusa koronayê li bajarê Qom û Kê piştrast kirin. Ew raporta tenê çend demjimêran piştî vê hindê hat ragihandin ku berî vê basê mirina du kesên tûşbûyên vîrusa koronayê li bajarê Qomê hatibû kirin. Evan du kesa roja çarşembiyê nozdehê fêvriyê seba vîrusa han canê xwe ji dest dan. Berî van raporta berpirsên Îranê hemû raportên di warê vîrusa koronayê de bi direv de derêxistin. Bi gotinkê din dîsan rastî diweşartin. Hemû ewan kesên ku tûş bûyî yan canê xwe ji dest danî xelkê Îranê bûne. Wezareta Perwerdeyê Îranê li bajarê Qumê roja pêncşembiyê û şembiyê tetîl ragihandin. Roja Înî bi gotina van dengdana meclisa wan e. Roja Pêncşembiyê basê peydabûna vîrusê li Têhrana paytexta Îranê jî hat kirin. Pêka agadariyan 20 li sedê tûşbûyên vîrusa koronayê dimirin ku wisa be derdikeve ku karbidestên Îranê jî mîna yên Çînê destpêkê de rastiyê ji xelkê diveşêrin. Çînê jî ew rastiya veşart, lewra bilawbûna nexweşiyê li bin bandora van derkeft û ne ku Çîn da ber xwe ber ku bera xwe da hemû cîhanê. Gor agadariyan desthilatdarên Îranê dixwazin mifahê xirab ji pirsa vîrusa koronayê verbigirin ji bo berjewendiyê xwe yên ji bo bi nava hilbijardina meclisa xwe re. Dewleta Iraqê hemû hatinçûnê esmanî bi ser Îranê re dan sekinandin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî hemû tedbîrên pêdivî dane ber xwe û helmeta hember derkeftina vîrusa koronayê ragihandin. Ji hêla din ve Japon û Koreya Başûr nigeranê berfirehbûna vîrusa koronayê ne. Ewa jî di demkê de ye ku dewleta Çînê ji kêmbûna hejmara tûşbûyên vîrusa han dilxweş in. Li Japonê du kes ji nava 3700 kesên musafirên keştiya keyfî ku qerentîne bûbû canê xwe ji dest dan. Hetanî niha 621 kesên tûşbûyî li nava keştiya han ya bi navê Diamond Princessê hatine naskirin. Li Koreya Başûr jî yekemîn mirina seba vîrusa koronayê hate piştrastkirin. Hejmara qurbanî û miriyên vîrusa koronayê hetanî bîstê fevriyê gehişte 2118 kesan ji koma 74500 kesan ku tûş bûne di asta cîhanî de. Hêjayê gotinê ye ku di navrosta heyva Nowembra sala 2019 de epîdemiya vîrusa korona li bajarê Wuhanê a navrosta welatê Çînê eşkere bû. Ji ber ku destpêkê de ew vîrusa nehatibû naskirin, bi navê pizîşkiyê NCOV 2019 hat nasîn. Koron ji tacê serê padişahan re tê gotin. Ji ber ku ew vîrusa han bi tacê serê şahan re dişibihe, lewra ew nawa danîne ser vê vîrusê. Karbidestên Çînê roja heftê heyva 2020 an ew pirsgirêka kifş kirin. Roja siyê heyva janviyê Saziya Tenduristiya Cîhanî tevî ku ew nexweşiya ragihand, rewşa bi lez a awirteya selametiya giştî ya navnetewî li dinyayê da ragihandin. Amar û bîlançoyên zêdebûna qurbaniyan hefteyek piştî mirina Doktor Li Vîn Liang derketine holê. Navbihûrî doktorê çavan bû û bi eslê xwe çînî bû ku li bajarê Wuhanê û li nexweşxaneyekê de kar dikir. Doktor Li Vîn Liang yekem kes bû ku roja siyê Desembrê di warê nîşanên derkeftina vîrusa koronayê de hişdarî dabûn. Li wisa diyar e karbidestên Çînê jî yên mîna rejîma Îranê keyf ji însanên dirust û rastgo nayê. Vê demê de polîsê bajarê Wuhanê gotinên Doktor Li nerast dan zanîn û ew bi tevana mişeweşkirina fikrên xelkê girtin. Doktor Li Vin Liang bi xwe jî bû gorî û qurbaniyê vîrusa koronayê. Evî roja pêncşembiyê şeşê fêvriyê seba tûşbûna heman vîrusê canê xwe ji dest da. Ew bi serhata cîhanî ne ku her vira bi davî nayê, belku taze dest pê dike. Nexweşxaneyên Çînê li bajarê Wuhanê tijî bûne ji nexweşan. Heta nexweşxaneyên taze û bi lez çêdikin. Di heman demê de Wezîrê Tenduristiyên welatên endamên Yekîtiya Ewropa jî pêdagirî kirin ku ew di warê tedbîrên bi lez û pêdivî hember berfirehbûna vîrusa koronayê micid in. Ewan wezîrên Ewropî ku civîna awirte li Brukselê pêk anîbûn, bawerî dane hevwelatiyên xwe ku welatên Ewropî bi tewawî hember berfirehbûna vîrusa koronayê amade ye. Tevî vê hindê jî Komîserê Çavdêrên Karê Tenduristiyê Yekîtiya Ewropayê hişyarî dan, vîrusa koronayê sinûran nas nake û berdewam hevkariya qahîm ya navbera welatan ya bi armanca hemberderkeftina evê vîrusê pêdivî ye. Birêzan û pişikdarên evê kanalê, gotin û dîtin li ser evê karesata mirovî gelek in û em ê zû bi zû agadariyan di vî varî de bidine ve yên rêzdar ku lazim e hûn bibin endam an ku abûneyê vê kanalê, kanala me 24 an ku ME 24 li YouTubeê. Em ê di vîdeoyên din de zêdetir basê nasîn û nîşanên evê nexweşiyê bikin û her wisa çawaniya xweparastin û çareseriya. Ne ku jê re subscribe jî dibêjin, ew ê lêdin û ew zengiloka bal vê jî lêdin heta ku bikaribin vîdeoyên taze li ser vê mijarê û mijarê din verkirin. Ji aliyê me vê carê hind e, heta carke din her sax û selamet bin û zêde xweşiyar bin. Bi xatirê we.